Hevseroka PYD'ê Perwîn Yûsif û endama Komîteya Têkilî û Tîfaqên Demokratîk a Kongra Star Rûken Ehmed li ser hilbijartinên parlamentoyê yên hikûmeta veguhêz a Sûriyeyê nirxandin kirin. Di nava nirxandinên xwe de diyar kirin ku ev hilbijartin ne demokratîk in û îradeya gelê Sûriyeyê nîşan nade. Her wiha rêjeya koteya jinan 20% hate veqetandin rexne kirin û banga hevgirtinê li jinan kirin. Hikûmeta veguhêz ya Sûriyê dê meha Eylûnê hilbijartinên parlamentoyê li dar bixe. Bi hinceta neewlebûnê Bakur û Rojhilatê Sûriyê naxe nava hilbijartinan. Hevseroka Partiya Yekîtiya Demokratîk Perwîn Yûsif û endama Komîteya Têkilî û Tifaqên Demokratîk a Kongra Star Rûken Ehmed ev mijar di bernameya Jin Aktuel ya televîzyona me de nirxandin. Perwîn Yûsif diyar kir ku ev hilbijartin derveyî îradeya gel û pêkhateyên Sûriyê ye. Ye yanî berlemanekî şiklî, hilbijartinekî şiklî ji bo raya giştî bidê xapandin, bêje va min hilbijartin jî ez bi îradekî hatime û gel raya giştî jî zane, gel jî dibîne. Ev gav hemû ji derveyî rewabûna ku em bêjin têne meşandin. Rengekî pîvanên danîn ku em bêjin ji ji sêya yekê wê wê serokê hikûmetê berleman di dinyayê de vî rengî nayê çêkirin. Kesayetek werê berlemaniya diyar bike û zilamê xwe teyîn bike bi teyîn werê çêkirin. Ti îradeya gelan tê de nîne û bi taybet. Perwîn Yûsif qala mudaxeleya Tirkiyê ya ji bo siberoja Sûriyê kir û wiha got. Ji bo wê jî him ev diyalogê me ê ku engeliye derdixe, pirsgirêka derdixe dewleta Tirk e, ê ku nahêle îtîfaq çê bibe dewleta Tirk e, ê ku îro em di di van berlemanê ku niha tê çêkirin û herêmê me pêşguh kirine, dewleta Tirk li pey wê. Rûken Ehmed jî anî ziman ku rewşa li Sûriyê tê jiyankirin Ne layîqî ked û bedelên ku Sûriyeyan danîne. Îro rewşa ku Sûriyê tê jiyan kirin ne layîqî daxwazê û ked û bedelê ku Sûriya daniye. Ji bo wê jî wela gelê Sûrî tiştek ji wan re nemaye. Yanî îdî ew beden mabê, ew can mabê wê jî fida kin ji bo îdî rûmeta xwe biparêzin ji ber rewşeke bêrûmetî îro li Sûriyê tê jiyan kirin. Werê xwestin wê şoreşeke dî jî berdewam bike. Rûken Ehmed derbarê koteya jin ku tenê 20% hatiye veqetandin jî wiha got. Ew zemîna ku jin rehetiyê bibînê serê 20% tevî bê ew zemîn nîne û ev xeterî ye ji ber ku rastî jinê ku bedelên giran di vê şoreşê de danîne û rastî têgihiştineke we ya siyasî, têgihiştineke biryardayînê de, gihiştineke di aliyê rêvebirîna civakê de tê gihiştin. Îro rastî îslameke siyasî ku ser hesabê destkeftiyê jina hatiye bidestxistin. Niha. Rûken Ehmed dawiya axaftina xwe de da zanîn ku di her warî de xwerêxistinkirin û hevgirtina jinan pêwîst e. Hemû awayî de parastina fikrî, parastina beden hemû tê xwestin û hevgirtineke di asteke xwedîderketin bi hev re. Em weke têkiliyê diplomasî jineke di kûdê de werê qetilkirin em destek didin. Em şermezar dikin rewşê. Em îro jinê Sûrî bi hev re çarenûseke xwe, jinên Rojhilata Navîn jî vê xeteriyê dihisin. Dibêjin modêla di Sûriyê de werê pêkanîn wê bê xeterî li ser giştî Rojhilata Navîn. Jinên Urdunê vê hîs dikin, Filistînê, Libnanê, Iraqê. Em dikarin di vê aliyê de eşkerekirina rewşa ku jin îro tê de jiyan dike û avakirina tifaqên hevbeş ku em rewşa xwe diyar kin ne kesek ferzkê ser me.